Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Li bin, li bin perên şoreşan. Li ber sîbera xwîna mezin û xwîna pîroz. Li bin baskên şehîdan. Şehîdên duwazdeh avdarê. Şehîdên şoreşa welatekî jibîrbûyî. Li bin perên şehîdên Der'ayê, şehîdên Humsê, Xeyas Meter û xwîna mezin û xewna mezin. Qaşûş û mirina sirûdan. Şehîdên Helebçeyê û Helebçeya min a şehîd. Helebçeya min ya dastana Qamişlokê. Û bi ser de jî avdar, bi ser de jî avdar. Yekê avdarê Berzaniyê nemir. Pêncê avdarê Rezoyê delal, nehê avdarê bavê Felek û Mihemed Şêxo, yazdê avdarê Helebçeya min, duwazdê adarê şehîdên Qamişlokê, hevdê adarê Helebçeya mezin û û avdar, 31ê avdarê cendekê Qadî Mihemed bi rojê re bi azadiyê re dipeyive. Belê avdar ewqase êş, ewqase derd, ewqase xem û ewqase şevên hicranê. Bo yekemîn salvegera şehîda dilê min. Bo Helebçeya Taha Xelîl. Vê şevê roj çavên xwe digire vê şevê. Çîroka dayika min li ser zimanê siwaran dimre. Vê şevê roj çavên xwe digire. Çîroka dayika min li ser zimanê siwaran dimre. Dilê min zuha ye Helebçeya min ê, dilê min zuha ye. Li hêviya baranê dimîne. Dilê min birîna xwe bi kirasê te yê spî dialîne. Vê şevê roj roj ji nav destên te yên spî ber bi Qamişlokê ve difire. Vê şevê çîroka dayika min li ser zimanê siwaran dimre vê şevê. Belê, di vê demsalê de, di wê êvarê de dizanim çiqas stêr ji esmanê te de diweşan. Çend dilên xembarkirî veperritandin, Davdilî û rewrewkên pembehî di xewgeha de vehêlî buharê bûn. Lê bi ewravan hatin zewwilandin, dîsa ber bawerên te, dîsa ber bawerên te deydevan û. Deydevan û dizdarên kelha te bûn. Zarokê te bûn. Bi dilêrî şiyan wê hevkêşê goran kar bikin û wa rikberên te jî serçimandî paşgez bikin. Paşgez bikin. Belê. Belê. Belê, belê. Hûn bi xêr hatine. Gelek spas. Helbestvanê me Bêwar Dêrşewî ser sera ser çava. Gelek spas. Hekîmo dîsa tu jî bi xêr hatî. Bînerên hêja hûn jî bi xêr hatine. Em pir kêfxweş in ku vayî dîsa em bi hev re ne. Di şeva hicranê de çendîn di vê mehê de du bernameyên zindî yên şeva hicranê Çendîn wê xemgîn bin, çendîn jî bi qasî wê xemgîniyê hêvî, hêviyên mezin û xewnên mezin û derdên mezin û kenên mezin jî. Her hêvî, hêvî, hêvî. Dîsa jî hûn bi xêr hatin. Belê Hekîm, fermo. Qet nawestî Ema min got na tu lê dora çema kefê gerî neke wekestî Hay felekê mala xwe şewtî gerekê merivê tu bara xwe cahil cuhilê vi zemanê neynê Cahil cuhilê vi zemanê wisanin notlanê weri sêrizî lo piraşkestî Were hay felek hay felek hay felek hay hay felek Desyarê felekê li me çune mane kulek Ay felekê mala xwe çewtî xelkê ketê pey hal malê dunyayê dunyalikê Wezê bûme maşiqê be nazira çavê belek. Hay felekê mala xweşewtî qîstî malê bava da Çiqa xweş e Nem gubûktî malê mêra da Gula geş e Ay felekê mala xweşewtî wexta meriv dikeve ber kar û barê dinê dibe dayka dergûşê wisane teyrekî refa biqete dûrî xwî xwedana bikeve per û baskê biweşe. Were ay felek ay felek ay felek ay hay felek Desyarê felekê li me çune mane kulek Ay felekê mala xweşewtî xelkê ketiye pey hal malê dunyayê dunyalikê Wezê bûme maşiqê bec nazira çavê belek. Wey te her bijî Hekîm. Her bijî. Dest xweş, deng xweş. Belê bêwar bi xêr hatî dîsa. Gelek spas xêr Sera ser çava vayî çend salek çêbû? Derbas bû, derbas bû. Derbas bû. Wê çavê me behsa lavijê dikir. Belê, ne? Belê. Yanî hinekî ji xwe re wilo ka ez ê pêşî bi ciwan re bipeyivim. Piştre em ê berdewam bikin. Belê. Belê. Ciwanê min şev baş. Şev baş mamosta. Ciwanê me çawa yî baş î? Zor spas, hêvî dikim hûn jî baş bin. Ji Qamişloyê Ciwan Nebî deng pir nizm ya ka deng baş nayê min. Belê dengê me baş tê min hêvî dikim dengê min jî baş be. Helbestvanê me Ciwan Nebî ji Qamişlo çawa yî rihê min? Zor spas, ez baş im, hûn çawa ne? Wey canê te sax be. Ez im Hekîmoyê, helbestvanê me Bêwar Dêşewî ji Holenda hatiye. Ez zanim tu ne li mal î û ji xwe tu belkî bi çola jî ketî. Ê? Belê, şeveke xweşik ji we re dixwazim. Hêvî dikim ku ez karîbim we bibînim. Gelekî, gelekî spas. Ciwan ez tehdê carê li we dikim bes tişt nabe yanî ji xalê xwe tehmûl bikilo. Na ya sada te pir xweş î ya. Ka ka mesela dîwana te yê dawî em ê ji wir dest pê bikin. Belê. Kerem ke. Ka çawa bû lo bi dilê te bû ya na? Belê gelekî bi dilê min bû. Tiştê bêhtir ku hişt ez kêfxweş bibim ku îro çapxaneyek me li Qamişlo çêbûye, min pirtûka xwe li Qamişlo bi azadî çap kir bi rastî û min bi azadî Ew çî da min got xeyl Hewlêrê çap bû. Na min li Qamişlo çap kir ji xwe ev tiştê herî mezin ku kêfa min anî. Hela hela ew çi yî ca? Nema gotin me re dibe. Ew çi weşanxane yî? Çapxaneya li Qamişlo ye, çapxaneyeke fermî ye jî. Hinek pirsgirêkên teknîkî hene, ez bawer im wê di siberojê de wa çareser bikin, wê çapxaneyeke me fermî çêbibe, hemî pirtûkên me çap dike her wiha rojname û kovaran jî. Wala bijît. Ciwan em ê ji nav dest pê bikin, navê dîwanê. Dîwan weke guleyeke ku te nekuje, wisa ye navê Weke guleyeke ku te nekuje. Belê. Û em bêjin berhemên kîjan salan bûn? Na ew berhemên vê salê ne yan em bibêjin vê bûyerê ne, bûyera cengê, bûyera dorpêçkirinê. A ê dawî ne. Yê herî dawî ne. Şoreşa Sûrî û Rojava û. Belê kêlîka şoreşa Sûrî, kêlîka şoreşa Rojava bi wateya xwe yî mirovane. Min hewl da ev kêlîkên ku di cengê de dibin kêlîkên normal, kêlîkên xwezayî ez wan binivîsim. Ew kêlîkên ku berî van rojan kêlîkên gelekî awarte bûn, di jiyanê de nedibûn, lê di cengê de dibin kêlîkên normal. Min xwest wan kêlîka belge bikim bi helbestê bo bo diyar bikim kêlîkan dê çi bi serê me tê, çi bi serê xelkên me tê, çi bi serê bajar tê, guhertinên ku bi ser bajar de bariyayî bi barîna cengê re. Ciwan ez ê pirsek wisa taybet bikim. Kerem bike. Heyran ji xalê xwe tehmûl bik. Na kerem bike. Yanî em bibêjin ewên ku me nas dikirin. Belê. Xortên em bibêjin piraniya xortên ku kêfa min ji war dihat û min helbestê wan dixwendin û piştre jî ez hatim û me hevdû nas jî kir. Rojava li pey xwe hiştin û pişta xwe dan wê axê. Belê. Ciwan nebî tu li wir çi dikî? Bi xwedê mamosta ez berî çend rojan li Bakurê Kurdistanê bûm û berî mehekê jî ez li Başûrê Kurdistanê bûm. Heman pirs ji min hat pirskirin. Rastî wila min nizanîbû ji te kirine. Çima tu der çima tu dernakevê ji dervî Qamişlo çima ji dervî Qamişlo derfeta nivîsandinê derfeta pêşketinê dîtir heye. Em ne mêraniyeke ji min guhasta niha li Qamişlo me biqasî ku dilsoziyeke ji nivîsandinê re û kêlîka nivîsandinê re ne ez bawerim bi kêlî bi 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 nerînekê Ta mirov tiştekî binivîse gerek mirov vî tiştî bijî. Ta mirov şewatekê binivîse gereke mirov bişewte di wê şewatê de. Ta mirov mirinekê binivîse gereke bimire di wê mirinê de yan bijî di wê mirinê de. Ev mijara hebûna min li Qamişlo girêdayî vê vê babetê ve. Erê ew ew mesela jiyana di bûyerê de te tiştek anî bîra min? Belê kerem ke. Umberto Eco di pirtûka xwe de a Bendûl Foko. Belê. Dibêje ji bo ku ez bûyerekê bijîm behsa çem dikilû. Belê belê. Çem. Dibêje ji bo ku ez bijîm ez du cara daketim çem. Dibê cara sisiya wextî bi rastî jî el ber avê biçûama. Bi tenê ji bo bikaribe hest. Wisa em bêjin zeft bike ka yekî em bibêjin wê bin av bibe yan bixeniqe yan bifetise çawa yî hisên wî. Lê tê kînga bireve ka ji min re bêj. Bi Xwedê ez ê birevim dema ku ez nema karîbim binivîsim. Ji xwe pirsgirêka min û sereke di jiyanê de malbata min e û nivîsandin e. Dema ev her du tişt ji dest min biçin bêguman ez ê ji vî welatî birevim. Lê heta ku ez karîbim wek min ji te re got pirsgirêka min di jiyanê tevî de nivîsandin e. Ta ku ez karîbim binivîsim, ta ku kilîkek hebe kêlîka nivîsandinê de ez ê xwe pê ve zeft bikim binivîsim. Ji xwe ew mijar Te te mînakekê şîrove kir, gelek mînakên wisa jî ez bi wan bawermend im. Belê. Belê. Min ê çi gotiba, têkilî çawa bû bi bi pirtûkê re dîwana dawî? Bi Xwedê tiştin yanî wisa tiştin Pir xweş çêbûn ku êdî Rojava ber bi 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 têgeha saziyan de diçe. Ez ji vê gelek kêfxweş bûm ku saziyan de dixwendin kirîna pirtûkê, îmzekirina pirtûkê, her wiha festîvalan ji bo vê pirtûkê û pirtûk xelkê bi pêş bi germbûn pêşwazî kir ji ber ew nêzîkî kêlîka wan bû, nêzîkî roja wan bû. Van tiştan hestên xweşik li cem min çêkirin. Her wiha bêhtir piştgiriya min kirin ku ez nivîsandina xwe berdewam bikim. Ez çi qasî bi ser bikevim ez ji xwe ev mijareke din e. Ciwan asta asta xwendinê çawa ye halê hazir? Niha asta xwendinê bêguman bi gelekî ji berê çêtir e lê lê ji berê ne paqijtir e. Ez dikarim vê bibêjim. Berê pirtûk pirtûk pir bi hezkirin dihate xwendin, pir bi şêranî dihat xwendin. Niha pirtûk bi rengekî dî tê xwendin, bi rengê çavdêriyê, bi rengê girtina şaştiyê. Ji xwe ez gelek caran jî bi vê kêfxweş im. Kesên ku mirov bixwînin bi çi sedemê bê mirov bixwînin ne xem e. Bere bi çi awayî bixwînin ne xem e. Ya girîng ku bixwînin û tiştekî li cem wan bilivîne ew tişt xweşî be yan nexweşî be ez bawer im ne gelekî girîng e birêz. Ciwan. Ji xwe yanî bi hêviya ji xwe em dengê hevdû û hevdû jî bibînin. Ji xwe ev hêviyek a me îlo a jiyanê yî. Belê be guman. Tiştek amade heyî wilo ji bo xwendinê ya na? Xwedê nizanim ez çi ji te re bibêjim lê got bihêlê derfeteke din wê xweştir be yanî. Ê temam rihê min. Ji ber ez bawer im tu li çolê yî. Ez ser van im bi Xwedê. Temam. Tariye tariye jî. Qurban gelek silava bi ku bi taybetî jî diya xwe. Taybetî ha. De baş heyran. Hetanî carek din û derfetek din û hevdîtinek din. Şev xweş. Xêrê sar şeveke xweşik bo. Silavê min li Qamişlo bike. Belê. Fermo. De a bernama te yê em îşev deşte ber nadin. Ê baş serçava. Tê çi mer bixwînim. Me behsa piştî lavijê lê mê lê veger. Ê tamam. Ji bîra nekin. Baş e. Tamam. Dêrikistana min. Dêrikistan. Belê. Fermo. Dêrika min. Xwezî dêrika min ez negarkêş û şêwekarek bibam da ku min ji rengê xwezaya te, ji tava sork û mêhtava te tevna xiftanekî ristibya ji bejna te re dîsa xwezî ez helbestvanek bam. Da ku min şahgotin ji ferhenga jîn û jiyariya te derxistibiyan reste, vehûnandibiyan bi hostayî ji xeml û pesnên te re dêrika min. Careke din jî xwezî ez serîlîbêjek bam. Da ku min lavij û heyran, jar û bi heyhok û tewînî daban ser re, lê ez çi bikim dêrika min dara xwezî her bê ber e. Dara xwezî her bê ber e. Belê belê. Îca me behsa lavij kir. Lawij ew çû. Belê me behsê kirî lê piştî wê mijûlî danûstendin. Ez zanim ê te yanî bi awayekî ji awayan leza te tune yî. Na. Ez zanim wê. Na. Bêna te pir fire yî. Erê. Bêna te mercî fire yî ne tenê bi nivîsandinê ye. Ez dibêjim ku mirov Çawa hezkiriyê berhemekî be yan bixwaze. Em bêjin di çarçewa berhemdariyê de xebatê bike, gerek tu cara lezê neke û bi taybet tiştên em bêjin mêjûyî wek carna jê gotin xwe dubare dike, mêjû, vexwendina mêjûyê mafê her mirovî ye lê hilweşandin û veguhertin nabe. Rexne lê tên kirin. Gor pîvanê vê demê, lê li gor pîvanê wê demê em nizanin ka çi di rewşê re derbas dibe, lê a herî giring mirov bihêlê ew pîrozbahî bimînê, ew pakîtî bimînê weke weke ku em bêjin dayîk û bavên me, xwezaya me ji me re radestî me kirin, em jî bikarin tevnekî bidinê de pir baş e. Lê wek em dibêjin ev Axnîgarî, Ev axnîgariya me dewlemendiya xwe heye, darmendiya xwe heye, samanên xwe hene. Wê tu cara ji berhemên pir balkêş û buhagiran bêpar nemînî. Wê bêpar nemînî. Û a dîtir bi rastî di derbarên dastana de tu dizanî Dastan ku bingehekî xwe nebe, bingehekî dîrokî, axnîgarî nebe, serdem nebe, mirov nikare bêje dastan. Ji ber avakirinek xwe heye. Lê wek dîtir ê min ez aliyê dîrokê te tu baş zanî ez lê mijûl im hêdî hêdî û li ber destê min tişta ez lê mijûl berî demekî xorta ji me pirs kir ferheng û çêrok ma çêrokên holê û gotin û nivîsan gotinê û siwarkirinên gotinê. Min carna digot berî 15 sal pitir e ferhenga mamoste Hejar a bibe kurmanciya jêrî û soranî gehişte min. Min pirs kir gelo ev çawa hezar û heftî 1035 rûpel e bi hezarê gotina tê de ye. Got min kêm pitir 15 sala lê mijûl bûye min got û 15 sala. Îca dema min dest pê kir ez giham em bijîm pîta bê 4000 û Pitir kêmtir 4000 gotin û 700 ez bijîm belkî bibe nêzîkî 5000 gotin e bes pîta bê. Ê min got wela mamoste hezar hejar tiştik nekiriye yanî 15 sal kêm e ji bo ferhengekî. Ji em bi hêvî ne em karin hêdî hêdî gotinekî ji vir bînin. Tirsa wê çi yî bêwar? Belê? Tirs, tirs tune. Bêguman tirs heye yanî. Mesela peyva, mesela berhevkirinê, mesela em bêjin a navçe, devok. Devok. Yanî xiricirek pir mezin e di kurmanciyê de. Gelekî, gelekî ji xwe yanî ême em hemî jî dizanin me zimanekî em bêjin di nivîsê de xweser tune ye, bêhtir devok e, zarave ne. Gelek cara em dibêjin ev zaraveyên henê dibe dewlemendiyek ji bo ziman, lê gelek cara jî dibe arîşeyek mirov wê jî ji bîr neke. Lê a dîtir mirov bikarê wê têkoşanê yan kes xebatê bidê bigihînê astekî em bêjin netewî, neteweya Kurdistanî hemû beş bikarin jê sûdê wergirin. Yanî ji ber weke re em dizanin Qur'ana me ya pîroz hat bi zimanê Qureyşî û heft zaravayên dî karî wa çewsînê û bin di zimanê yan zaravekî de. Ew ew min dixwest tiştê min dixwest ew mesela ferhengê ana halê hazir. Yanî mijûliya te pê. Planê te wek proje çawa yî? Yanî min dixwest wê fêm bikim. Çimkî ê min jî ev cara pêşî yanî berê ji min hat gotin ku ferhengê mijûl dibe. Yanî gelek ferheng hene. Yanî erebî, kurdî, îngilîzî, kurdî, swêdî, kurdî. A min yan kurdî ka wê çi bê? Kurdî kurdî. Ez wê lezê jî nakim niha. Ez wê lezê rastî naxwazim wê lezê bikim ji ber mirov nizanê pêşeroj wê çawa çê dibe. Yanî gelek cara mirov Weke gotî pergê tiştna dibê min dihoş dibim ez. Niha ez demna nêtê dinerim ew rewşenbîrên me yê carna miro gazin dikirin digotin wele em çi bêjin zimanê me qedexe ye û xwendegeha de qedexe ye û niza çawa niha ez dibînim gramera zimanê erebî serdestirî zimanê kurdî dikin. Yanî rastî ev cihê muxabiniyekê ye. Vice mirov nizanê jî belkî. Êmeyî Rojava. Taybet êmeyî Rojava yanî heta min bangawaziyek em bêjin nêtê de jî nivîste. Zimanê xwendinê. Ev ev ne yanî ev ne bihaneyeke mirov bêjê. Bira bi zimanê xwe ez şanaz im rastî ez dibêjim ez şanaz im ku zimanê min ê kurdî ê erebî hilweşandiye. Belê. Rastiyeke. Belê. Vice mirov niza pêşeroj çi tînê pêşiya me. Hekîm ka Sêdê ya dawî çawa bû? Rewşa wî cara dijî me hinkî behs kir bes ne berfirehî. Çawa çû? Bertekî, reaksiyon? Reaksiyon taybetî ez ên tiştên erênî hatin gotin. Hîn bes niha li Ewropayê derket. Pêşerojê de li Kurdistanê û Tirkiyê jî bê belakirin. Li Almanyayê çap bû? Almanyayê çap bû. Aliyê Mîr Müzik çap. Aliyê Bakur çawa yî? Te şandin wir ya na? Na hîn me wê aliyê tiştek nekir. Ev mesela CD ya çawa ye Hekîm? Yanî mafê mirov parastî yan kî bikare ji xwe re Wala hindekî kopî bike û de tiştekî tiştekî bê kontrol e yani nikare bê kontrol kirin. Wilo berbat. Û carê derdixiye û çû jî kîsê kîsê hunermend. Na lo. Wisa jî diçe yani. Yanî giş xisar e. Aliyê aliyê ekonomî de tiştekî nagihîşe me yani. Ve ana yek bixwaze ji xwe re bikir wê li ku bibîne? Yani marketên muzîkê de. Aha ê kurdî. Belê. Yê kurdî, tirkî na em ê li Türk yê Tirkî eger bê çapkirin wê her derê bê firotan. Li Ewropayê. Li Ewropayê jî em bêjin taybetî Mîr Müzik bela dike. Li cihê muzîkê. Cihê muzîkê. Cihê ku CD ya difiroşin. Cihê CD Mesela ba Almana, Belçîkiya tune. Na em negihiştine wê merhaleyê. Tenê cihê ku Tirk bin ya Kurd? Kurd taybet Kurd. Kurd. E, piranî Mîr Mîr Müzik bi xwe bela dike. E normal. Jî em bêjin şevê şevên Kurd. E Mîr Müzik yanî me dîtî gelek cara yanî karekî xelk dikirin. Yanî wan şeva û festîvala yanî ez dibînim ser masa wa hertim dagirtî. Yanî ew jî didin marketên em bêjin CD'yan û albûman difiroşin difiroşin. Reklama wê çawa çêdikin? Em bêjin CD'ya Hekîmo derket. Reklamê jî pêş albûm derkeve televîzyonê rojnamê de reklam derdikevin nêzî du heftan sê hefteyan mehek. Reklamê baş tên kirin. Û alî kvalîte û çapkirin dilê te bû? Erê, yanî tiştên kêmasî piçûk hebin jî gor gor derfetê me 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 kanî ewqas çêbikin. Ka. Ez bixwînim. Eh. Ji xwe tê bixwîn, na ez nema dixwînim. Walla. An serê te teqiya. Got serê xalê Elî teqiya, de fermo. Tê çi me bixwînim? Ez ji te re Dêrikê bixwînim dîsa. Dîsa Dêrik. Erê îca. Ya salê ye ev. Ev ez nizanim yanî ev demeke min çendik nivîsne û hinek jê kevn in. Ew ê dawî ni yan? A pêşî a dawî bû. Aha a herî dawî. A herî dawî a pêşî bû. Dêrikistan. Ne a beriya wê bû. Aha. Tamam. Ew navê çi bû? Ew jî Dêrik e. Ew jî Dêrik bû. Ew jî Dêrik e. Tamam. Bila Amûdî ji me nexeyrin. Bila Amûdî ji me nexeyrin. Na na yanî elmuhim ala îşê em jê tune ez dixwazim tişkî bêjim bes ez nabêjim. Bibêjim. Dêrikistana min dema ku dîmen û jîngeha me wek hev be û xwîn û demarên me yek reng be ev binaxsazî ji bona min şanazî ye. Dêrika min çaxê ku xem û êşên me hevbeş bin, axîn û nalînên me yek deng bin, ev ne bêdestî ye. Ku kîn û evîna me her yek be, ez dibêjim ev jî ne bêkavî ye. Ev xwestek ya xwedawenda xwezayî ye. Pê de çûnê ka tu bike, ma va ji denga te çi ye? Va ji denga te çi ye? Va ji denga te? Va ji deng yanî. Ma. Ma va ji denga te çi ye? Aha, tamam. Va ji deng yanî ew latînî reaksî yan reddil fi'l. Bertekî. Va ji dengî ye, belê. Ê hûn çi dibêjin? Bertekî. Va kurdî va ji deng e. Va ji deng. Belê. Ha, wek dengvedan. Na bêjin wek tiştek tê pirskirin. Belê. Dilbenda bersiva wê ka bersiv wê çawa be ji te re bê. Yani ew bê vajdengî yanî berû tiştekî berû vaj jî te wê çi bêjê te? Vajdeng. Vajdengî belê. Xwe vegera dengê. Berevaj. Berevaj. Vajdeng. Xweş e vaya. Erê gelek ji wan gotina hene. Lê ew li ba we tê bikaranîn ya? Weke kolanê nû, devok jî nû, lê wek zimanekî mirov nivîsê ez. Nikarim ji wê derkevim. Wajdeng. Belê divê ez binivîsînim yanî ew çîrokin hene gelek jê zanî biraderin hinek cara dixwînine lê Belê hal belê kurdî ye. hêja. Belê. Nazê tenê ji bo ez bibêjim ku jimarê me yê telefona ji xwe di pencereya Ronahî TV de aniha diyar in. Bi hêviya dengê we, li helbestên we, derbirînên we jî guhdarî bikin. Em ê li hêviya we bin. Belê. Ew çend helbest bûn a Dêrikistan? Ez dixwazim wê fêm bikim. Ez dibêjim Te sisê xwendine? Ez dibêjim min sisê xwendin belê. Û dirêj dikî yan? Û wê dirêj bike. Ê perçe perçeyî. Yanî her yek yek du do sê çar. A yek du do sê çar ez bijim belkî dirêj bî. Wê wê rojê biraderekî me got xweska Zaxo jî yanî yan jî Hewlêr jî yan Kobanê wek hezkirina te bi Dêrikê yanî bi Dêrikê re heyî. Bes bi rastî jî yanî wek ez dibêjim wek simboleke Dêrik lê Kobanê Dêrik e û Dêrik Hewlêr e û Amed her em bêjin Mihabad e û yanî bajar hemî ez wî derdê xwe yanî erê bi nav tê kirin vî rengî bes ew derd hemû li vê dê ye. Yanî Dêrik ne me bes jê nû navê Dêrikê ye. Lê hesteke mirov derbirîn dike bi vî awayî ev e. Belê. Şev baş. Tav şev baş tav. Tav. Elo elo. Wa tav. Dengê min tê te ya na? A deng tê. Ê de ka tu jî piçkî dengê xwe bilind bik ha. Dengê min tê we? He ser sera ser çava. Çawa yî? Silav û rêz ji Til Temir em spasiya bernamceyê we dikin. Wey ser çavê min. Girê xurma. Girê xurma, girê berxwedanê yî na. Wey ser çavê min. Bi xêrê, çawa yî, baş î? Sax bin, spas. Hûn çawa ne? Wey canê te sax. Ya di vê xircirê de û di bin va guleya de û ca tiltemir û telefon ecêb bû vaya. Heval, em miletekîn ti carî zeîfbûn cem me tune yanî di bin şer bi, top bin, çi bin, govendê me li dar in û tifingê me li milê me ne. Û em şiyar in, yanî em parastina vê axê dikin, ji ber em yê vê axê ne. Zanê Tav, ez naxwazim dirêj bikim ji bo telefonê, lê nivîskarek heye navê wî Gabriel Garcia Marquez. Erê. Zan çi dibêje, dibê miletê gi nizanibe govendê bigerîne nizane şer jî bike. Rast e. Erê, ka te çi ji me re bêje? Xwedê min xwest em silavekê li we bikin û em bêjin li vê de berxwedan Li berdewam e û me xwest derfet hebin hinek helbestek ku li ser Til Temir. Ka, ka em guhdarî bikin, fermo. Ê min e got behsa aşîtiya kir qut bû ha. Te dî dengek hat diberre. Got aşîtî nizam çi qut bû, nizam. Newêrim behsa. Li wir gor deng hat, îşê min cê tune ye. Elmuhim ev mesela we toriyayî. Ma dêrşewî jî ne ser wê tê hesêb. Na dêrşewî botan. Rastî baş qene. Botan e. Aha botîn e. Belê. Ya cîranê hev in. Zixim nake. Peşkê wan we jî dikevin. Belê hekîmê min ez newêrim yanî Ez newên berê xwe bi te dim ji tirsa telefonê. Tamam? Lê. Belê. Helbest man aya Dêrikê ya na? Helbest zehf in ê Dêrikê. Ê? Dêrik xelas nabe. Dêrika çara jî heye ya na? Dêrika çara jî heye û a pênca jî heye. Hûn dixwazin em ê sivik bixwînin ew jî heye. A çarê lê lê bê war. Belê. Ji ber heta ana pir xweş derbas bûye. Çendîn dilê me wilo kul û xem jî lê dîsa jî xweş e. Lê heger telefon hat gi dûr bê. Helbest bi xwe kurt e. Ey tamam fermo yala. Dirêj e. De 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 ecele be. Yanî bi rastî jî ev helbest. De de wextê me dire ha. Tamam baş e ev helbest ev pitir 14 salî min nivîstiye bes ez ê bi sivik bêjim e. Dêrik e. Dêrikistan. Dêrikistan. Ez ê her bêjim. Ez ê her bêjim û bêjim û bêjim. Ez ê her bêjim ji dêrika xwe re. Weke çivîkê bi bask û per e. Te ji min bawer e? Ev dil hêlîn e û her dem ji te re. Ev dil hêlîn e û her dem ji te re. Bi fir fir û pir pir tu deyne li ser e. Ev ne rikeh e, weke bênder e. Têr lê biçêre û biste bigere. Min heye ev dil. Diyarî ji te re. Tu buha neke. Diyarî ye. Ma bazar ji çi re? Eger tu bifirî, bibe bi xwe re. Lê bi soz vegere. Çimku gelek nazika kul çandin bi zor, bi xapandin û tor. Kostê ra min ket, êdî ne xem e. Tûyî heyva min bimîne li jor. Tûyî heyva min bimîne li jor. Belê. Belê. Gelekî spas. Barîn şev baş. Barîn şev baş Barîn. Şev baş. Barîn çawa yî? Baş im. Barîn tu li ku yî aniha? Ez bi keçikekim Kobanê me. Ez Ka. kê werim helbest dibêjime. Bi sedeqakê bera pişkî deng bilind bike. Tu li a aniha tu li Kobanê yî? Na. Ku yî? Semsûrê. De bêj, ka em guhdarî bikin. Bira sas nebin, bira sas nebin nekevine gundê me û bajarê me, nefirûşine axa welatê me, axa welatê me. Ji wan tenê re nabêjime, ji wan re jî dibêjime, bes e dayika ser min de hatin, bes e zaroka ser min de hatin. Bes e me biro biro xûn bi derdan, me tabûtê şehîda xemilandin, bi hêz û heybeta, bi xem û hêza. Hey axa pîroz, hey axa welat, ez di amûdê te binivîsînim ser yew heybeta, ez di amûdê te binivîsînim. Kobanî, Kobanî me hesibîne tu bi tenê Kobanî, tu ne bi tenê Kobanî, tu ne bi tenê Kobanî. Çend sata û çend tererû nikan dîroka me pêş çavê me reş bigerînin, nikan dîroka me pêş çavê me reş bigerînin. Qediya spas. Barîn gelekî spas. Gelekî gelekî spas şev xweş ji vir hetanî Semsûrê û hetanî Kobanê Hewlêr şev baş Hewlêr. Tahirê min şev baş. Şev baş mamoste Delal. Tahir deng tê te? Belê deng tên mamosta. Fermo rehê min. Wî çawa ne û ez xêra. Canê te sax be Tahir telefona wî qut bû mixabin mixabin. Min ê li derdê Hewlêr jî 100% penaberê me yî wan deran e koçber in. Wî jî 100% wê derdekî xwe ji me re bigota. Parve bikira. Êş, xewn, veger, derbiderî. Av derdên mezin yên vê cografyayê, yên vê êşê. Belê. Sê deqê me mane. Sê deqa ha. Te te rê neda me. Ka bawer bawer şev baş ez ê bilezînim. Bawer şev baş. Şev baş. Bawerê min çawa yî? Walla spas dikim hûn çawa ne baş? Wey canê te sax. Ka rihê min. Ecele bik ji ber wextê me nema. Wellahî tenê min xwest ez silavekê li we bikim. Wey tu her bijî. Û ez adara we bi her êş û xweşiyê wê pîroz dikim. Yaw tu her bijî. Zêde ez nagirim. Tu her bijî û tu sax bî û silavê min ji vir heta Nîhsiçayê qurban. Gav bi gav, gola, kolan bi kolan, kuçe bi kuçe, xanî bi xanî. Hecî, şev baş Hecî. Şev baş, silav rêz, silav hurmet ji bo yê te, ji bo yê vî. Serçavê min Hecî Celal. Dengvedana ku tu dengê gelê Kurd. Ka halê Bitlîsê çi yî? He, halê Bitlîsê di halê xwe de ye. Ne. Halê Bitlîsê em bêjin ne wek Kobanê pêş ketiye lê ema gel ê ku ji bo yê Kobanê jî canê xwe didin, roj tune ye ku şehîdê Bitlîsê jî tên, ê Agiriyê jî tên, ê Wanê jî tên, ê her çar parçeyê Kurdistanê jî tên. Hecî, Hecî, wa Hecî. Amedê. Ka şi'rek, helbestek, tiştek heyî? Erê, ez ê ferdekî ê pêcayê ez ê bi kurtasî hinekî bînime ziman. Ez ji ber wextê me bi dawî dibî ez naxwazim wext here, fermo. Dem payîz e, mij û dûman ji çar hêlan tên wek guran. Can fedanên keçên kurdan, qehremanên xortên ciwan. Tarmarkirin. gur çeqelan azad kirin gelêt Kurdan. Lêxin lêxin em bi qurban xweş tê dengê van keleşan. Nişte nûr bû taca zêrîn mîlkan da ser serê Kurdan. Em qurbana zend û bendan mîlkan. Xoriya tu bihiştan. Ev dev ev dev dira nêşe kirî ew rengê xweş bi xwe xorî yekê elbest êkê dirêj e ez wextê we negirim. Em dikarin evan helbesta ji bo dîroka ku gelê Kurd bi wan keç û xortê qehreman bûne taca zêrîn ji bo însanetiya cîhanê ku canê xwe yê şirîn di bihara di bihara umrê xwe de feda kirin ji bo însaniyetê gelê Kurd dengdarê wan e. Lê em hêvî dikin gelê Kurd ew wana ji bîr neke, ji bo xatirê wana yekîtiya xwe çêke, ked emeka wan neke boşê. Belê Hecî. Ji bo ji bo ji bo cîhaneka felsefa serokatî her kes vê faydê bibîne. Em dirêj nekin. Silav hurmet ji we re. Belê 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 di rihê me de, di dilê me de, di xwîna me de, di hebûna me de, di jiyana me de û di mirina me de jî her wê bimînin. Bi bişirînên xwe, bi gavên xwe, bi hestên xwe û bi wê berxwedana xwe û sîngên xwe yên ji kevir û ji pola û ji hêviyan. Spas ji bo te bêwer. Spas ji bo Rinda Hetanî vir ser sera ser çava. Hekîmo gelekî spas ji bo te jî. Ji bo we jî bîner û temaşevanên hêja. Spasiyek pir germ. Hetanî carek din em hev bibînin dîsa. Hêviya xêr û xweşiyê. Silametiyê û bi hêviya ku ev adar jî hêdî hêdî bi dawî bibe, bê qede û bele, bêyî me bêtir biêşîne. Şev xweş. Hûn. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.